içinde Kürt lafı geçen Yekîtiya Weşangerên Tirkiye îsal xelata azadiya raman û derbirînê da Weşanxaneya Avestayê. Tenê di nêva sala dawiyê de ji ber navê Kurdistanê nêzîkî 20 pirtûkên ku Avestayê çap kirine di çarçûveya yasaya li dijî terorê de ji aliyê daxwazkarê giştiyê Tirkan ve hatine qedexekirin. Xwediyê Weşanxaneya Avestayê Abdullah Keskin ku li ser navê Weşanxaneyê xelat wergirt di heqê qedexekirina pirtûkên ji ber navê Kurdistanê de wiha axivî. هێژایی ملیۆن قەت ji vê zehmetî û dawa û qedexekirin jî hebe hêjaya bo me şanaziyek û dilxweşî û serbilindiyeke gelekî mezin e. Ku em îro tevî her tiştî jî em dikarin bi dehan kitêb navê Kurdistan û Stenbolê û paytextê kulturî tarîxî Kurda ku Rojnameya Kurdistan lê derketî. Ev e xeteke gerek em ji vê tavîz nedin. Sed küsûr sal berê li vir li vê bajarî Kurdistan derket, jîn derket, heta wê Kurd derket. Ev tradisyon gereke bidomî û ê bidomî. Serokê Yekîtiya Weşangerên Tirkiye Kenan Kuce Türk jî di heqê xelata ku dane Avestayê de bu Kurdistan TV wiha got. 1995 yılından beri Ji sala 1995 ve em wekî Yekîtiya Weşangerên Tirkiye vî xelatê azadiya derbirîn û ramanê didin. Komîteyekî ya me ya çavderiyê heye ku her sal raporekê amade dike. Li Tirkiye kîjan weşanxane bi çi zimanî dibe bila bibe, ger ji çi sedemê dibe bila bibe pirtûkên ku hatine weşandin, weşanger an ji nivîskar li rastî pêkolîn û dovçûnên yasayî hatibin, mafên wan hatibin binpêkirin, em van hemûyan rapor dikin û bi mebesta piştgiriyê em vî xelatî didin. Me tespît kir ku tinê di sala 2018 de 14 pirtûkên Avestayê yên ku naveroka wan yekser mijarên dîrokî û çîrokên efsaneyî ne, li ev pirtûk ji aliyê birêvebirên hepîsxanayan ve û ji aliyê daxwazkarên giştî ve hatine qedexekirin. Ev kar û kiryar wek kar û kiryarên dema kudeteya leşkerî ya 12 îlona 1980 ne. Pirtûkek ya Avestayê ya di heqê binpêkirinên mafên mirovan yên di dema Seddam de li Kurdistana Iraqê çêbûne jî hatiye qedexekirin. Ne tenê ew pirtûk, pirtûkên di heqê êzidiyan de jî hatine qedexekirin. Lewma komîteya me bû piştgiriyê pêwîst dît ku îsal em vî xelatî bidin Avestayê. Weşanxaneya Avestayê ji sala 1995 ve li Stenbolê karê derxistina kitêbên Kurdî û Tirkî dike. Heya niha di serî de bi zimanê Kurdî û Tirkî dora 700 kitêban çap kiriye. Berê ji xelatekî weşangeriyê ji Amerîkayê jî wergirtibû. Mehmed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.